Em kê hêro qissetê alimekî bêjine, tobe kir Rebbî xwe vegeriya, Xwedê Teala delîlek jê re şand bû sebebe hîdayeta wî. Bû sebeb inu wî karî xerab terikand. Însan gişkî rê şaş didare, însan gişkî gunekar e. Bes Xwedê Teala yek derban delîlan dişinê ji îsê re, tu îsa bi xwe bihisê. Tu bi xwe hisiyayî te xwe xelas kir, tu xwe nehesiyayî tê rê xerab da werdiherî. Tê bişir el hafî, bişir nêvê xwe bi hafî yanî xas. Xas riviya li pê xoce nêv lê kirin bişir el hafî, ino hafî xas riviya li pê xoce. Xwedê Teala me got yek derban delîlan dişnêşte. Dê Bişr el-Hafî mala xwe de bû. Malê xwe fere bû. Zengîn bû. Her tişt li cem hebû. Bînî em bêjin di malê xwe de xwarin û vexwarin û saz û her tişt milet top bû gîtê de bazne dixwine vedixwine ew jî rûniştî talê qipî hewşe fere em bê male fere gî dixwine vedixwine tiştî ku Xwedê jê hez nake. Got xocek di ber malê wî re çû. Got li qipî xist, got xizmekara xwe vekir qapî. Bişir li hefî, got Xwedê ji te bixwaze, got birê tiştek li cem te heye, rindiyek heye, tu dixwazî ber bi heqê werî, dikê guhî te. Ji te re dişînê. Em bê dûrî ye, wanî dibîne, çavê xwe li qipî ket, dinerêkî qapî vekirêkî bi rî sekîniya. Çend şor jinikê re kirin, dilê wî lîst. Xwe bi rî hat li pê xist û şor kirin û çû. Çi got vayî? Bana wê xizmekara xwe kir, were. Got vî çi bi te re got vî? Got wellahî min re got xwedî vê malê ye. Ewa ebd e, ebd ey qûlê Xwedê ye, lê seyîd e ney mihtace Rebbê xwe ye. Got wallah min pê re got seyîd e, ey ney mihtace kesî ye, ney mihtace tiştekî ye. Warga got dilê wî pê re cirifiya. Fikiriya, ebd, ebdê qûlê Xwedê, seyîd ney mihtace, ez tu ney mihtace kesî me, ez mihtace Rebbê xwe me. Ew hişyar bû vê vê şorê. Rabû şînê xwe û xwast pê xoce riviya. Û li pê xoce riviya got ku re çû got vira gîştêkê bisek bisek got te çi şor kir ew ê şorê tîza min re bike. Walla got min got xwedî vê malê seyîd e. Seyîd ey xwedê malê bînê got em bê ney mihtaca kesî ye dûm rindiyan û filanan û nerindê û xerabê dike ney mihtaca tiştekî yanî. Heta ney mihtaca vê dinê ney mihtaca rebbî xwe ney mihtaca tiştekî ye. Seyîd. Ey Seyîde, ney mihtaca kesî ye, her tişt li cem heye. Lê min got ebd e. Got welay Seyîde, got min got heger got ebd ba wê gule Xwedêyî xwe kira. Got qûlê Xwedê Tealan ba Rebbî xwe nas bikira wê gule Rebbî xwe kira gor Xwedê Tealan hez dike bimeşiya. Got erê wellah, got ez ebd im ne seyîd im. Ez qulê Xwedê Teala me, ez ne seyîd im, ez ê zeîf im, ez însanekî. Ti bi dest min tune. Got wellahî bira va rivê min e li pê te, vê xwesbûnê min e li pê te, got bê şimik, bê sol li pê te hat bira şehde be li cem Xwedê Teala. Got ez ji vir wa solan nadime nigê xwe. Got bira şehde lixê min li cem Xwedê Teala çûme huzur ya Rabbî ew toba min ya Rabbî va heta niha ye. Yanî Xwedê Teala yekderban delîlan ji îsê re dişînê. Şorek ji devî însanekî derdikeve, we'zek derdikeve, qisetek derdikeve, ayetek derdikeve heger ku dilî te yî saxlem bê Xwedê Teala ji te re dişînê. Got tu pê tesîr bûyî, tu pê fikiriyayî tê xelas bî. Ema got te va dila reş kirî, kilît kirî, ti fayde nake wê ew şor ra vegerê. Ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî, riya Quranê û sinetê. Ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî, riya Quranê û sinetê.